Kurd zêde wî nas nakin lê Îtalî xwe li ser wî dikujin. Di mezintirîn opera, senfoniya Îtalya de bi şal û şapika kurdî, bi cemedana sor stranên kurdî dibêje. Muzîkjenê kurd Aştî Ebdo ye. Aştî di nava xelkê Îtalya de gelekî navdar e û gelekî jî hezkirî ye. Yanî hema bêjin kesekî ku wî nas nake tune ye. Ji zaroktiya xwe de wî ji muzîkê hez kiriye. Dema ku mezik mezin bûye jî muzîk ji xwe re kiriye weke pîşeyekî, weke karekî. Ew ji gundê Satiya ye, yek ji gundên çiyayê Heştiyan e li Efrînê. Xelkên wî gundî jî xelkekî xwenda û zana ne. Bibînin ev dîmenên senfonê ne ku Aştî Ebdo tê de straneke ji Dêrsimê dibêje, Gundê hember gundê me ye. Lê temaşe bikin. Ez Dêrsim me ji wê datê me Qorê zêran yek jê kêm me. Karê Xwedê.